Belê temaşevanên hêja, em dengê Botan îro jî me birê xwe daye Colemêrgê. Em gundê Çemka ne. Çend nêrîn û gotinên gundê Çemka kerem kin em hev re bisînin mêvanên hêja û delal. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe li Botanê ne dîsa nêvbenga bajarê Elkêw û Colemêrgê. Gundê Çemka, birayê me jî çend gotin û nêrînê wê em ê bisînîn. Bira navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Xalid e. Ez kurê Ebdulkerîm im. Ez li gundê Çemka me û mehele welarak jî Çemê Sor e. Jiyana vî gundê ser çi ye? Dema mu hûn çawa îdare dikîn, hûn çi karê dikîn û gundê hewe jî maşallah gelek xweş e. Belê. Walay ciyara gundê me bi rastî manê ciyara gundê me madenê lê derkeftî. Mirovekî me ye Îsmet Ölmez madenê da sûyî da tiştekî dete me jî. Em jiyana xwe pê dikin û em jê memnûn in jî. Çimkî heke wî ev madene ne derê xistibaye û ew ê dî nekiribaye belkî êke dî derê xistibaye. Wey dê hûn vê dê pazên hewe hûn çîn zozana hûn naçîn zozana zomên hewe kîjgin? Welay zozanên me bi rastî meydan belekê ne ema zozanên me me zozanê dihêlayîn. Yanê min got jiyana wî gundî ser vî tiştî ye evê jî pazî xwedan nakin tek ez pazî xwedan dikim birayekî min û xwarzayekî min jî hindekê heyî em pazî xwedan dikin pazê me jî me yê biriye gundekî bêne Waltoyê me yê biriye wê ser av û deravê temîz avê xweş hê tu yê dibînî duriman vî avê ye çawa ne her roj şêlî ne barînin vê gavê pozê min ê li wêrê ez jî tabî vê gavê ev me li gundî. Ve çend sal e tu neçûyî meydan belegê? Xwedê ev e sih sal tê em yanî ku emê min û bîrayên me ve sih sal em meydan belekê nekeftîne. Belê em neçûyîne îmkanên me nebûn. Te bêya Kûr Kemalê kiriye niho meydan belegê wada? Çawa? Te bêya Kûr Kemalê, gêra ge reş wada kiriye? Erê wala ez bêriya wer da dikim çimkî ez li wer da mezin bûyîme çimkî min emrê xwe li wêrê biriye çimkî Mirov li kî ye mezin bibî mirov li wêrê xerîb diket yanî bi rastî manê. Vê gavê em li vêrê ne tabî sabê me li vêrê jî têtin. Gundê me xweş e, baş e. Çi dar fîkî mesela vê gundê de çi dar team çêdibînê mesela? Xwedê dar team tiriyê heyî normal tiriyê heyî girskê heyîn sêvê heyîn em bêjin Tiştê hoyê heye yanî. Belê. Gîs çi nînin, gîs kêm in. Tu sax bî û em spasiya te dikî, tu bînî xêr û xweşî de tu her hebî. Hûn jî her hebin, ez silavê dixwe li qenala hewe dikim yanî ya Gele bi xêr hatin ser serê min hatin. Sağ bê spas. Teşekkür ettim. Navê te bi xêr? Navê min Melîke. Melîke tu ser çava, xêr silamet bî mêvanê dengê Botan. Sağ olasın gere bi xêr hatin. Tu çawa nî, tu baş î, jiyana te çawa dimeşê vî gundê xweş û nazik de? Xwedê baş e şükür elhemdülillah. Gundê me gelek xweş e. Em xwe jî vêriyanê xweş e. Belê. Tu çi karê dikî mesela roja te çawa dibû? Îro te çi kir? Îro tu sibeyê rabî vê sibê heta niho te çi kar kir mal de û rojê te çawa dibûre? Xwedê çi şolê we mesela yê zehf nêvdî nîne yê giran. Hema em ji nivêje dixwe dikin rûnin. Belê. Hema nimîj û rûniştin. Belê. Çine bêrê tên rûna xwe. Tu çi bêriyê? Xwedê hinca gel dayika xwe çim. Çend bizinê te hene? Deh bizin qewî çinîn. Belê. Wala hindikî nexwe bêrîvanê en rehet tu yî. Tu tu zanî bidoşî ne weye tu hemîşkê zanî. Belê belê ez zanim doşim, zanim ke me mast, penîr. Mûm panîr çawa çêdike? Ez mastî gere zanim. Mûm mastî çawa çêdike? Mastê xwe dê kerînî. Paşê dê dê newêrê ke satêk dê newêrê heta ho belê. Tenê dew jî berdî deqene bimeyne. Belê. Mastî jî ber. Mastî mo berna di nêv şîr de nabe ne weye naçêbe nabe mast. Ez piçekê Kurdiya we êdî dikim qusura me efû ke. Ne ne estağfirullah tu çavê me yê tu ser çava bî mêvanê me. Sağ olasın. Te bîstonê xwe de çi çandiye mesela te bi dida? Do dolme ne bacan reşk in, xiyar in, hema in bacan. Ama maşallah xweş e ne cibre ne hormon ne weye maşallah. Mamê min e berê me milê dî mesela. Ji ber ovê gele ov ne ovdan ovên me şêlî bûn baran lêkirin ji ber hindê. Em niho vê çilê hovînê de em bijîn Cizîra Botan em bijî wê de baran hatiye kes bawer nake. Bawer bike gava dî baran hat peşkolî kir Cizîrê xwe em 52 derece germ e. Rast bêjî. Belê belê. Wila taviyek lê dike belê gere ne mesela vî derê gere lê neket. Rast e. Tu her hebî, tu ser çava bî mêvanê me, tu bîn xêr û xweşiyê de. Ser çavan ji gel xêr hatin. Dayika min navê te bixêr? Navê min Hatice ye. Dayika Hatice halê te, rewşa te çawa ne, tu baş î şila? Xwedê baş e elhemdîllah em hûn baş bin. Hûn jî bi xêr hatin ser seran ser çavan. Sax bî xwişka min. Xwişka min rojên hewe çawa dibore, tu çi karê dikî, jiyan çawa dimeşê, ev çi te çêkirî? Xwedê şikir elhemdîllah jiyana me baş e, derbas dibîtin. Ceyê bizin bîtin yê çî îşçe tê bi xwe bike tê bi xwe sê veloka çiket tiştê ho ve nav baxçeyê ve tê derbas dibî zamanê me. Ev sîvên hûn hişk dikî hûn dêxî çi mesela ev sê velok hûn dibîjî? Zivistana dikene xuşav hinde cara jî dene heywana hema boşine neçîtin gun heye. Xuşavayê tu mû çawa çêkî mesela xuşavayê xweş bî yanî? Xuşavayê hema dê înî ova xwe kelînî û va jî şoke nav û çeşekê kê û Dê ne buzdolabê dê dê tazî tu hema dê zadî vexwin. Yani wele rehet çêdibe. Belê. Te îsal çêkî ya wan te çênekiriye? Min Remezanê çêkiribû. Belê. Tu tên hû tij bab jî tu vajî naçêkî? Xweda ege bîta nasîbe min ne sax dê xwan zivistanê min jî. Hema ez bijî çêke her dem ez tîni ziman. Her demekî têne xwan çêkê navê her dem zamanekê çêdiken. Kek bu çê hovînê bavê kadînê yê lazim e bi çile û kanînê. Ji tiştên hû li re gotiye ne weye? Eynî weye. Tu çî zoma tu na çî zoma bihara tu diçî. Me zom nînin hema berê çon day bapîrên me berê vê gavê çi zom çi nîne. Tu hinge jî ça yanî. Na emrê min nî nebû. E neçoy me belê va sala biznê hey çine na biznê xwe tên. Çê dikin xwe dene zarokê xwe. Eyalê xwe ma. Zom xweş in an gund xweş e? Tabî zom xweştirê ne. Erê wala hîne xweş e. Zomên hewe kîj gî navên wa tu bixweş me. Xwedê berê digotê gera berana nizam kepir zerê we. Yên te bîra te ev her du tune ne başka. Na Xwedê nayne bîra. Te ji bîr kirine nexwe. Ha nizanim yanî. Extiyoya tu ji. Belê. Ê dayika min hêja û delal tu bimînî xêr û xweşî da spasiya te dike tu her hebî. Ê wela rehme li dey babê te hûn jî ser çava gelek xêr be. Navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin? Navê min Osman e. Birayê Osman, em nabêjin te halê te xweş e an nexweş e. Bi evî hewaya xweş, nê vê heşînayê heda, milgê sîvin, gozin, kîrazin, tiriyet, bîber, bacanên hormonsuz birayê me Osman çandî, bawer bike temaşevanên hêja, gelek birayê me Osman har bibe vê dê. Hingî cihê wî xweş e. Belê. Ne welya? Belê. Dîna gelek germ e ev sal e, çilê havînê. Normal e, hinde roja germ e, hinde roja hûnk e. Hema dîsa elhemdulillah şikur. Bice ev tiştên ev tiştên her te çandine holî te. Belê ev me te xwe bo malê çandîne. Zêde nîne hema me bo malê çandîne. Bîber in, bacan in, kelem ye, bîber e, bacan reşk e, fasolye, şêlim e. Ev e jêne dayê fêqîne mesele. Mal berdeyê malê. Bes ava temîz me çûyne em ava zêyê av de me rastî. Erê bi xwedê em matorê ve av den. Ava şêlû. Ava her jî şêlû e zaten. Her dem baran tê şêlû dibî ne wele. Erê wala em ne şên av den. Gelek şêlû ye. Maşallah hovîne jî baran here tê. Hinde av şêlû e tu cî av zelal nabe. Belê wala av zelal nabe. Ha be deh roj av şêlû ye. Ne wele. Erê bi xwedê. Hema dîsa em îdare dikin xortên min ve îdare dikin. Ba hinde ca xweş têt ba em xwe avit det. Îdare xwe diket. Ma baş e îdare ev sala westa ye. Ey Xwedê. Ê çawa bo me neyîne sola me qenalê me nîne. Belê bira. Ca me ji xwe re bo havîne em vî zebzeyî dikin. Em jî îdare xwe dikin ey wela. De bila Xwedê Teala silametiyê bide hewe hûn her hebî. Xêr û silamet. Tiriyê te hîç çênebiye sankî an e? Xwedê tiriyê me ma ev e hindav kepê ew jî nîvey xwedê kî bûye. Çênebûye hêj ew çendê mayî jî. Ev yê tayf ye, yê reş e, yê zerig e kî jî ye? Bêsêyane em bêjin. Bêsêyane. Bêsêyane. Navê bêsêyane yê vî vî tuxmî. Belê. Qitil nefs vada çêdiban çênabin? Çi tişt? Qitil nefs ew welê tiriyê reş welê tam li vê hemî hev. Çêdibe çêdibe erê wala heye. Değişik tirî heye. Bes. Tayfî heye, zerik heye, bêsêyane heye, çeşît hene. Bes hûn noçînî ne wa? Xwedê cinî ne mandî cihê em çîn a tu wextê rexey zê ye rexey kevr e ê jî ca da dewlet ma cihê me hinde. Erê wala ev xas a wext. Hema her malekê hinde digetê ma. Belê wala. Hûn hemî mirov pê hebin malbat wala xwe malbat. Mehla hemî îzmê wê têkin mehla wê rexî jî ma em gundê me wê têkin. Belê mehla wê rexî wiha qaşî em ev e ev em îzmê wê têkin. Sê babka. Yê ailê sê bira ye. Evê dî Hûn çi miletî yan? Hûn çi eşîrîn mesela? Çi milet? Qeşiyan e. Qeşiyo. Belê. Eşîro qeşiyo maşallah îsal eve pênc meh em nêv eşîro qeşiyo de xilas nebîn. Maşallah em çî çû de zehf in yanî xwedê heve zêde bike. Gundin erê wala. Heta ji te Aroşê, heta ji te Bêrmanê, heta ji te Çend gundên qeşîro hene tê biko hemîşke ji me re bijî. Xwedê beleş ewlî em Yên tê bîra te. Wê çemka heye, bîne rindke heye. Em bêjin minyanş heye, zawîte heye, aşût heye, aroş heye, elemûn heye, şêvrezan heye, geremûs heye, bêrman heye. Ev hemî gundên me me qeşiyan. Aşûtê, aroşê te ji bîr kirin? Me hemî gotin. Me aşût got, aroş got, ortakî. Yani 18 gundê heve qeşiyan. Hevde 18 kene belê. Bide bila Xwedê hewe hê zîdetir bike hûn her hevî. Zehmetê Salih eyvallah. Bimînî xêr û xweşî de Xwedê te birayê Osman. Gelek xêr hatin. Em gelek memnûn hatina hewe. Em gelek teşekkür dikin. Hûn gelek xêr hatin. Û em hez dikin her zaman hûn hewe bên. Ser çava bên. Çi gava bên ser serên bên. Belê temaşevanên hêja hîja gund em digerên. Ne dayika xwe ne em ê çendî pirs jî bikî. Dayê navê te bi xêr? Perîxan. Xwişka Perîxan halê te, keyfa te, tu baş î? Elhamdulillah keyf keyfa me em cihê bav û bapîrê xwe ne. Cihê me yê xweş e. Em xwe razî ne, halê xwe razî ne elhamdulillah. Şükür. Tu tu ji ba bacana dikî, tê tu jî bikî? Ez dikeme ez dikim mencelê kelîm keme şûşta bo zistanê. Zivistanê re. Yani ev haziriya ev çilê havînê ye niho. Tu hîn û haziriya çilê kanûnê dikî. Belê eyala we ye em çêdikin. Em destê te sax be. Em şûşa çêdikin, karê xwe zivistanê dikin, em tişta çêdikin. Hemî ji zivistanê re. Erê wela. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşî bî. Ser çava. Ji çêkirinê zehmet e, ne zehmet e? Na wela sana hîn em em çêdikin, kine şûşa dikin. Ji xwe betolî ye zaten. Erê Xwedê. Te xwe çandine ev, te xwe av didî, tu xwe hemî. Na wela Osmanê çandî min neçandîne. Osman em heqê Osman nexwî ne waya. Osman diçîne tu dixi konserve. Ez kime şûşa. Ev bo min diket, ez kime çê dikem. Erê Xwedê. Quwetê bide te. Tu mesela her roj çê dikî an her hefteyê carekê? Ma her du hefte carekê her Hema me deh roja carekê. Deh roja carekê. Erê em çi dikin. Tu îsal çend şîşe hilînî ji birayê Osman re deqe ne birçî nemîne zivistanê ne ve pit pitayê ne ji ka te şîv çi çêke û ka çi maye û ka maye kû de û. Ez ê bo pênc heli bike eva çêkem, dê bo pêlpînê çêkem, dê bo hemî tişta çêkem mesela bo zivistanê. Deqe ne ne di pit pita sirê me de ne weye. Erê wela. Ew jî dikenê dibêje tişta welî nîne wane. Erê wela. Xwedê xwe huzûrê bide hewe. Xwedê ji te razî bike bacana xwen. Tu sax bî ne me xwar me nuhur çin. Bacana xwen, giskab xwen. Bawer bike em dema nêv eşîra qeşîra çi malbata deryewê em vetî heçik û mala me. Yani em welê bistan e. Em qeşûrî gelek baş in, em hemî qeşûrî ne, em gelek baş in, em qeşûrî hemî baş in, em meşhûr in. Hûn her hebî, hûn her hebî. Be tabî navê min qeşûr meşhûr e. Rast e wela. Wala em li me din, em ku biştin em misafir perwîn in. Em gelek baş in wala. Tu sax bî, tu her hebî, tu binî xêr û xweşî de û xatirê te. Ser çava, bi xêr biçin ser çava. Xêr û silamet. Doy navê te bixê? Navê min Seyla. Doy ko Seylan û vê serangeha xweş da. Bar bike hingî em hêdî naxwazî ji vê de biçî. Di ser razî bî. Gelek xêr hatin ser çavên min. Bi xêr û silamet. Xweda me dirêj kir. Gelek xêr hatin ser çavên min. Tu ji kî miletê yî? Tu ji kî eşîrê yî? Gêmanî me. Belê. Ve çend sal e tu vê gundê de dayê? Xwedê niza 25 e. Herê wala. Pîşan hûn hûn kî de bî dayê? Xwedê em zayî te bûn. Belê. Herê wala. Hûn zayî te hatî vê? Belê. Bawer bike vê de zayî te xweştir e. Herê xwedê xweşî Allah çi xweşî nîne. Em vî rexê çiya vî rexê çiya. Zêyad ber çi xweşî me nedît çi. Xwedê bidî xweş ket bo me. Heqeten xweş e, konyo heve, robarên heve, dehlên heve, baxçe heve, bîstan heve, hemî tiştê heve. Xwedê xweş ket bira bilê ma. Te ça çêkirî niho? Belê herê oğlum çay çêkirî. Belê hevalê me yên qemeracî ji xwe westa bîn. Em niho em ê çay ya dayika xwe jî vexwî. Em dikarî dagirî ça te? Belê çêkim. Belê temaşevanê hêja. Dayê ev her çêtir yê bixweyê wê dê do naxweyê. Em dixwazî temaşevan bibîne vê çawa lê spehî bijî xwezî em şûna dayikov me biyo me do girto wê dê û me vexwaro. Tu her hebî dayiko hêja delal ezîz û rûmet eşîra giran eşîra qeşîra. Ji xwe îsal em bîne qeşîr bo keş çilê konîne eve çilê hovîne em ê le nêv qeşîra do. Misilman hemî birayê têkin. Ma ferqa kes ji me nîne. Gelek xiyatî ser çavên me. Însan hemî birayê hev in. Dayika min tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Gelek xiyatî ser çavên me. Bi xêr û silamet. Xwedê xêra jî mezin ket înşellah. Berê pîşiyan hû. Tu ça zoma an tu naça? Xwedê berê em çûn. Erê wan. Tu ji me re behsa berê bikî. Hewa çi dikira hewa. Dara em me meş dikiya em çûn bêrê hema şûlê berê bû. Heta eva em nesekinî nika elhemdulillah nika xweş e. Eyalê me hemiya sax bin gel serê tevex baş e elhemdulillah. Hemî tiştê bû makîne û ceyran û hemî. Hûn li lingê ji xwe diçin e pê hesta, hêstiro, hespa welî. Xwedê bi ereba çûn, pêya çûn, pêya hespa çûn gera Samûre çûn mêrheke Pirzerê. Me jî behsa wê yaşê xwe bi. Navên wan zozana yên te tê de jiyan kirî Navên wan zozana tê bîra te tu ji me re bêjî. Erê wala. Gera gera Samûrey virexê û diye çeke Pirzerê. Em bi çûn ya zomê. Eve di tu tinê te got ma tu çû du zozana tinê ne tu gel got gel. Anî çitkê jî virexî. Virexê mêrganê gêmanê were. Başka nexwe tu gelê zozana negerê tu sêwa tinê gerê. Erê Xwedê. Ê çû Îranê em ê çûn Iraqê min hinde. Pazê me nîne lê bayeke yekê pazê wî heyî wey mil zozana nagere. Xwedê ya cudê bizina 500 a firotê he pîre mîre. Ma me kulê kin erê bi Xwedê. Yanî tu dixwazî paz hebe dîsa bi tu biçî zozanan tu naxwazî. Xwedê em em hez kin wê pîre mîrê me nahêlin. Ma em ku bikin erê wala. Em ê bijî gê. Ma em ku bikin. Dise mirîşk kete ez jî wê dêwa jî firoşim ez jî nahêlim. Sê mirîşk tenê hene. Ma ne ez Cizîrê me 50 mirîşkê me hene. Hûn bi gelek hezar mirîşkê hewe hebûye. Ez jî gundî me lewma mirîşkê me jî hene. Xwedê ma nahêlîn. Xwedê bi tê nav ziyan. Ew dibêje deqene tu rihestin nebî tu aciz nebî. Ne ne bê dixwe yekê dînim. Walla bê dixwe yekê dînim. Ev we dibêje. Mama ev tişt tu cigara xwe devê xwe derêxî. Mama dayika min got yê ji xwe re jini dî bîne tiştê holî heye? Ne mucehîlî ne îne şne heye vejnoyîne. Ew zanit tu nanî lema mihana dike. Aynen rast bêjî. Navê te bi xêr me Seyda navê te? Navê min Egîd e. Birayê Egîd maşallah vay navê xwe dewlemend û pîrozî. Tu Egîd yê şêrê eşîroyê qeşîroyê berava vî çemê nêva heşînaya de tu her hebî. Her hebî inşallah tu jî bi xêr û li ser çavên min, bi xêr û selamet hatin bi ekîba xwe ve. Yanî tu naynî yanî tu tu jina naynî. Ne ne kesinlikle. Çû. Ji xwe gelek bawer bike ji Xwedê çi însanên kî du jin, sê jin, çar jin ez pîşberê wê sîstemê me. Yanî yê ev Helal kirî ez bîje hema mala wî xwezî welî ne helal nekiribiya ev tişt neçêbibiya. Mezna gotiye êk bû xan êk bû serbon ye êk bû bon ye. Du wesa ye. Êk bû xan êk bû yanî ji derve ye. Êk ya mirov ye xilas çû. Aynen welye. Mane. Rast e birayê Egîd tu her hebî tu her dem xêrê xweşî de bî spasî hewe dikim. Xwedê ji te razî be ser serê ma di ser çavê ma. Dayê eve tişt welî nîne me Modeşnî bêre digot de dênî belê me nehêla ma dirina xwe herê bi Xwedê. Te jî zanî nayne lema te welê got dilê te rehet e. Xwedê dayînî bêrê me nehêla walla. Mesela çawa got ez ê bînim xef got te. Cê te tînan dixanî ve got deke de zadî çêneke de ez wî zadî naxwem. Erê bi Xwedê. Min jî got carekê babê hat got bêje tûtin rêt. Tûtina kîsik. Got bêje min nêrem got Xwedê navê min nêrêt yani nizan dire dijmin ê Xwedê min ne bira. Xwedê me nabêje min nêrêtî. Nexwe niyet tirşikî hebî lê nekorî. Erê wala. Êde bila tu sax bî bila paza xwe bikî bila paza bîne an bila neyne ez bijî gê. Xwedê bila şinkeyê ve ne tansiyona min heye nisax min neçê min. Erê wala. Tu bimîne xêr û xweşî de û spasiya te. Gelek xêr hatin ser serê min, ser çavan. Gelek xêr hatin. Navê te bi xêr xwişka? Özlem. Xwişka Özlem tu çawan î? Tu baş î inşallah? Başim Xwedê te razî be tavê. Hûn çawan in? Xêr hatin ser serê min hatin ser çavên min hatin. Ser çav sax be spasiya te dike. Xwişka Özlem vî gundê de jiyana te çawan e? Tu çi karê dikî? Jiyana me Xwedê ma ku bêjin hema baxçê xwe dikem. Mêr ez malxê me çine gêreva. Belê. Te baxçe de çi çandiye? Dikem vêrê. Te çi çandiye baxçên xwe de? Te Dolme, bacan, bîber, Belê. Patlîcan, fasulye. Hema. Xwezî xwişka min hemî kes wê te jî hatîbûya tiştên xwe hemî biçanda ne hewce bî biçe bacanên xwe ji Colemêrgê û Elkê û yê kiryayî bîne. Bêdê maşallah hûn ne hewce ne bikirî. Hemî pîva hatine jî ne weye? Em hemî xwe üretmiş dikin. İşte. Yê organîk in. Hemî organîk in. Mesela evên destê te de temaşevanên hêja. Ev hulyên he ez ê li vê ji ber heva bixwe xwezî hûn hemî vêdê biyo. Maşallah ji Xwedê re tama wê hewqa xweş e. Bawer bike de ma biçe zigê mû de mû zane çi kû dê de. Hewqa tama wê xweş e. Xwezî bibiya nasîbê heve hemî temaşevanên hêja hûn bihata bibiya mêvanê xwişka min Özlem. Binê va darin nêva rûbarên xweş de. Tu her hebî, tu her dem xêr û xweşiyê de Xêr hatin ser serê min hatin ser çavê min. Bira navê te bi xêr. Navê min Îslam e. Bira Îslam halê te rewşa te çawa ne baş e? Baş elhamdulillah gelek sab im gelek bi xêr hatin ser çava hatin. Ev gundê he çend mal in jiyana vî gundê ser çi ye? Hûn pêtir Diçî Colemêrgê an hûn diçîn Elkê? Xwedê jiyana gundî em 15 mal in. Wekî dî jî Xwedê hema me çend maleke çend pas heye. Jiyana me ser hinde ye yanî. Tu xwe çi karê dikî bira? Xwedê ez xwe em 23 heywan heye. Pas heye hema. Şivan bere an tu diçî bere? Şivan bere. Belê. Yanî berê gund hemîşke şivan bere? Belê gund hem şivan bere. Şivan jî ji gund e an derece de hat? Şivan gundek diye. Belê gundek diye. Maşallah bajarê Dubayê hûn kes bêde îşê xwe nagîne. Xwe halê hewe xweş e lema hûn kes naçî ber pazê xwe an e? Xwedê demekî benê erê hala ve dirimi xweş e. Yani di qedê heta hûn naçî. Benê di qetê erê hala kena qetê din mecbûr dê bi xwedan kin û dê biçine ber jî. Erê hala. Erê Xwedê. Êde bila tu her hebî bira, birîn xêr û xweşî de û xatirê te. Gelek bi xêr hatin birayê me me ser çava hatin bi ekîba xwe ve. Em gelek keyfxweş bûn hatin heve. Gelek bi xêr hatin. Em jî gelek keyfxweş bî me hûn dîtî. Em welê rast gelem hatî vî gundê de rastî ew germiya ew misafirperwerliga li Botanê heve dayî me û hûn didî hemî kesên welatên cida Miletên cida hûn her hebî, hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Xwedê Teala hewe ji vê mehrîfeta xweş kêm neke. Xwedê ji te razî bî tu gele bi xêr hatî ekîba xwe ve ser çavê min. Sipas. Temaşevanên hêja em hêja nêva gunda em digerê ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, ni zaroga em çend pirs şeve hemî temaşevanên hêja re şûn heve ji wa dikî. Mamo navê te bi xêr, tu xwe bidî naskirin. Navê min Selman e. Ez Selmanê Ne'mo me em li zawî te bûn. Nûca ve çend sala cem 23 sala min tatînê ye. Eke min zawî te bûn. Wa gotî jî ciyana ma berê jî ma ya berê feqîrî bû, ma pas hebû, me mêş hebûn û heqîqet jî wa hudûda filana me îdare dikir. Vê gavê gelek vê gavê enî pareyê hey her ştekî hey hema huzûr nîne. Huzûr nîne û edalet nîne û dilpêveyî nîne çi biya berê û ma rastî. Heke jiyana vê gavê xweştir e çi ya berê. Berê em devam li ser ya çilçiya vebûn, zozana bûn, ber pazî û gotî mêşa û her ştekî ew ê dî me hebû. Ez vê gavê îmkanê vê gavê xweştê ne ma çi enî huzûr nîne. Dilî ne xweş e, huzûr nîne, dil pê veyî nema, eda êdî nema nav miletî de. Ey xula ma heve ya gotî. Emrê te yê borî te çi kar dikî yanî te çi îş kir? Dê emrê min yê borî bawer bike ez nizanîm ema emrê borî min nizan ka ku li hatiye. Em ê vî delîl derê dî derkevî min nizan ka ku çû e. Emrê te çend e? Emrê min 66 e. Xwedê Teala emrê dî dirêjtir bide te. Va 66 salên hedo. Te çi ji xwe fêm kir, te çi ji xwe fêm nekir? Heqîqet jî min çi famê nake. Heqîqet jî ew diya bi heyata cehîlînê gela xweş bû. Heyata cehîlîniya xweş bû. Bes mirov çi fam vê dinyayê neke. Ha mesela 6 salê borî min nizan ka çawa borî. Çi xwe yanî hingî heta pêncehê jî barge serê çiloçiya ve bi rezîlî, pazî û mêşa û wa hudûda ve zawîte li hudûda me dibir. Qaçaxçiya dê filanî. Ê eve ye gotê 20 sala cemê tatî neyre dîsa ke em rehettirê ne jî baş e rehetî hey ema huzûr nîne û gelek ew da miletî melûm e tifaq û ew bîlik a beramber berê nemaye. Yanî sayiya yê mezin nema li dev yê biçûk ew jî nemaye. Em em yê mezin hin qedar sayî nîne mesela yê gencê di zaman ku te dibe çi nizanin yê berê ne. Hema em nizanin. Hîn yê berê ne. Eke wala vî zamanê xweştir e yanî. Bawer bike mama stran ya berê em hesretê wan e. Gotinê yên heweyên pêşiya em hesretê wa gotinan e. Em niho ji xwe tu nizanî. Çi tişta xweşî, tam, cih da yên berê ne, ne yên niho ne. Berê berê bime te me çi nebe em birçî bûn belê ema em em gel tiraşa gel darûbar em leyizîn. Me dahwat dikirin. Dilê xweş bû. Huzûr hebû, dilê xweş bû. Belê vî zamanî ne huzûr maye ne dilê xweş e. Bawer bike nihê aha min ez tecî odekî min pare hebin jî dilê min nexweş e. Hema aha ye çiko Xwedê Rabbil Alemîn şila xweşe gê bexte vê dinyayê. Xwedê ala erz aha duya ez duhîne pê ez şa cile mêrgê tanekê rûnî 260 milyonan mîne tanekê rûnî. Torbê arê 185 mîne. Hani heştekê giran bû belê dîsa baş e pareyê hey mesela îmkaneka hey ema dilî nexweş e dîsa. Her tiştekê nî teqrîben hema nîv xelak e. Her qeder tiştê giran bû. Gund welê gundî û cîrana got, Welê kilamek kurt seb xatirê me em bî mêvanê te welê tu ji me re kilamkê bîjî hema kurt kurt. Ne ez hez dikim bilê min a ji bîr kî. Ez rica dike hema tu jî hema çi hat bîra te? Şahîno hey mala min mala bavê min Şahîno yoy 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 hey mala bavê te Şahîno ax Welê min got dergê Amedîngê wa bisince Şahinê bidê balê dibê derdê qolince Teşekkür ediyorum. Xwedê nas bîr kî. Bawer bike ev hema strana te got tu jî besê me ye ew seb xatirê me em dizanî te em neşkin didî te got Ez destê te maçî dike tu her hebî. Çavê maçî dike em jî gelek bi xêr hatin. Hûn her hebin înşallah. Xwedê ala we pêş bêxît, Xwedê ala gotê îmkanên mezin de te hewe, Xwedê hev ser bêxît. Ser serê min, ser çava gelek xêr hatin. Bira navê te bixêr. İlyas. Bira İlyas rewşa te çawa ne? Tu baş î inşallah. Wallahi baş e elhamdulillah. Xwedê şeref de min baş bim xêr hatin. Jiyana heve vî gundê de ser çi ye bira İlyas? Xwedê jiyana me em bazê heywanî çine bi xwe hevra şol dikin. Gundek şolê hebît em êre şol dikin. Nebît em çine hevra bi xwe şol dikin. Baxça, çine Mersînê, Adanayê, Antalyayê. Hûn çi wada kar Belê. dikin? Belê. Bawer bike demo çi metropola nexweş e jî vêca mo îşçî û karker bi çi hî nexweştir e jî ne Xwedê nexweş e bes mecbûr in em çin. Bele rast e. Yanî bê jiyan naçebît bê kar bê evê dî yanî şol nekin naqetît. Jiyan nameşît. Erê wala nameşît. Rast e wala. Erê xwed. Ve çend sal e hûn tu diçî bajarê metropola û te yanî? Xwedê belkî deh sal e çim. Deh sal tê. Belê. Tu pê tê çi Antalya an tu çi Mêrsînê? Xwedê goreyê yanî îşê yanî hinca Antalya de hinca Mêrsînê. Belê. Çin Tu tenê diçî an tu çend karkera xwe re dibû diçî? Xwedê ez tenê nînim. Hevalê te yên gel hevala çin. Yê di gundî gel me tên. Belê. Belê. Tu gunda niho çi karê dikî? Tu betalî an? Xwedê vêga betal e. Hemer. Herê. Hema her dîsa birê te li wa ye. Erê xwed. Erê xwed. Bes ez hûn va çema biçînî, hilînî, danî, erd heye, av heye. Navê vê avê çi biye ba ber? Ava zê ye. Xwedê ava zê ye. Ava zê je baran têt, şêlî dibît, mino neşê tişt pê xerab dibît. Vî çilê hovînê ev balon li vodo tê moş req req reqa ewro e mir mira ewro e em Cizîrê hatî vê çilê hovînê em şewitî Cizîrê vê dê balonê em îdare nakî. Erê xwedê vêrê û Cizîrê ferq e bo germê. Yanî mesafe xwe 200 kîlometre 5 saet rê heye. Erê wala rast. Erê wala. Erê şibî ez sê sala Dihokê bûm. Dihokê vêrê germa vêrê ya Dihokê gele ferq. Ferq e. Tabii bek. Te Dihokê çi kar dikir? Xwedê elbet dikanekê mişol dikir ya Êkî Iraqî. Erê xwedê. Êka bila Xwedê silametiyê bide te em vêdê silam û rêzê xwe rêkî Dihoka Dasîna jî. Em jî silavê xwe dikine Dihoka Dasîna û hemî bajarê te Kurdî Iraqê. Tu sax bî, tu bimînî xêr û xweşî da xatirê te. Xêr hatin ser çava. Ekîba xwe ve gelek ser çava hatî. Xêr û silamet. Navê te bi xêr? Navê min Sibhî ye, pişt navê min Ölmez e. Birayê Sibhî înşallah hema her ölmez, her dem tu dinyayê bî înşallah kimse ölmezsin. Vî sewadî holê xwe heqeten jî sewadî ölmez paşnavê hewe xweş e. Erê wala pişt navê me xweş e, rehmet day bavê te. Berî axiftina min bi xêr hatin, ser sêyê min hatin, ser çavê min hatin, şûrê heta vêrê. Tu xwe bidî naskirin. Navê min Sibhî ye, pişt navê min Ölmez e. Ez gundê Qeşûrî me. Ev jî gundê Qeşûrî ye, sê çar mihele ne. 60 70 mal hene vêrê. Ev dûmaga Qeşûrê ye zate. Balê Culemêrgê ye. Hosa ye. Jiyana hewesa çi de? Xwedê berîngê ticaret hebû. Belê ev ticaret jî nema. Wekî din jî genç çine ji derve bi xwe şiyo ke Antalya, Îstanbulê. Wekî din li vêrê jî medenê hey. Yê şê li vêrê medenê şiyo diketin. Jiyana me ser vî tiştî ye. Navên van çiyayên heyên dor û berê me tu navê wan bijî ji me re em gelek kêfxweş î. Navê vêrê Bêpotê ye. Çi ye? Bêpot. Bêpok. Belê Bêpot. Bêpot. Belê verdê berhengê gelek dar û bar hebûn agir berbûyê çi dar nemayne. Vî rexê jî ev zan ev çiyayê ev heta dumaka vêrê Bêpot e. Vê şîva Miradê ye. Vî rexê jî kîşk belê kîşkê maye rast e. Ev rexe zan ev ev beroj e. Belê. Diya Bar bike navê te ne na nebîne. Te tev li hev kir. Yek jî hema tu bijî ev he çiya ye û ev teht e û ev goz e û ev av e û ev pir e û ev hinar e û em jî wê dizanê. Te tev li hev jî te çi çorbe te çi girar û gavana te danî wê de. Binê mercel berîngê falan mercel kiribûne tê de mercel derê xistibûn. Wekî dî jî elhemdulillah niha baş e şükür. Niha hemî tişt xweş e. Û tu sax bî û tu bibînî xêr û xweşî de û. Gela sax birayê Mehmed. Hîn bi xêr hatin ser sêyê me hatin ser çavê me hatin dîsa. Sax bî. Erê wala ser çavê birayê xwe xêr selamet. Emer axaye lawo siwarê mahînê Dê te bikujin Emer axa pê xencerê yo Dê bên pêşiya te Emer axa ser wê bejnê yo. Dayika te gorî Emer axa neçe çolê yo. Dê te bikujin Emer axa pê xencerê yo. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan îro jî li Botanê gundê Çem Çema girêdayê Culemêrgê em hatine dawiya bernama xwe. Pêşe rojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em pîşbeyê hene û silam û rêş hero xatirê hewe.